Êk ji wan tiştêd giring ev ê di jiyana her bisilmanekê de vê firsetê ji dest xwe nekit ew e dua bo birayê xwe yê bisilman bikit. Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit wekî ka çawa Sahih Muslim de hatî bêjit her bisilmanekê dua bo birayê xwe yê bisilman bikit bes bê ku meselen bêjtê ez ê bo te dua kim yanî bê ew bê bihesit. Ku veşartî bit li nik xwe bib tenê Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjit ev dua henê dê ête qebîlkirinê. Û dibêjin melaîketek ji yê li nik serê vî însaniyê hey her gaveka vî dua bû birayê xwe yê bisilman kir dê ev melaîkete bêjtê bû te ji hosa. Ma çi ji vê mestir heye? Eger te bivêt dua te bête qebîlkirinê û melaîket hosa dua bû te bikin ev dua te kirî bêjit bû te ji hosa Di vê duayê bo birayê xwe yê bisilman bike, sehkê feydê wê çend gelek e. Vija ev tiştê wisa bila mirov ji dest xwe neket.